Gotûbêjkirina vî babetî bizanin cihên şînwarî li Zaxo bi çi awayekî ne heta niha çi bo hatiye kirin. Spêde baş kak Mihemed em ji wê pirsê dest pê bikin. Rêveberiya hewe bi taybet bo pirê carê em destpêkê li ser pira Zaxo biaxivin. Diyar e kar bo pirê hat kirin lê ew pire bi nîvtimamî maye. Eger agehiyên zêdetir sebaretê wê pirê bi awayekî giştî bizanin ev çêkirina wê çawa bî, boçî bi nîvtimamî maye, nûjenkirina wê heta niha boçî temam nebîye, bi awayekî giştî li ser wê hîn agehiya bidine me em bizanin çawa ye. Li spêdehiya baş bînerên NRT TV li destpêkê me dê pîrozbahiya serkeftinê pêşmergeyê bikin van dimayî kal çeperên şerî û cihê şehîda behişta berîn bitin li proje pira delalê ki şon projan e ew ê mixwe ketî nûke vê qeyrana darayî de ev proje henê rêja 70 sedê hatiye encamdan karê xwe de bes mixabin ev carek deh heyve hatiye rawestan ji ber nebîna silfe û ev qeyrana darayî ev ser herêma Kurdistanê de hatî. Tenê tenê qeyrana darayî sebeb bîye ku ew pir yanî nîvtimamî mayî? Belê belê qeyrana darayî ev proje rastexwe tête encamdan ji layê Rêveberiya Şînwarê Zaxo û Rêveberiya Şînwarê Dihokê û Serpereştiya Rêveberiya Giştî ya Şînwarê li Hewlêrê. Sedemê tê ew qeyrana darayî ye nûke înzanin Herêma Kurdistanê barodoxekî gelek zehmet dane. Renge ev e jî kartêkirin kir ser projeyê Pira Delal û em jî ne wekî bijîn belînderîn. Me silfe wergirtin û me tê de karit kirin bo Çend lê hatiye serefkirin heta niha çend maye pêtivî çend bûdce yan pareyê diye? Ku ji me pareyê nêzîk ê 300 milyona me yê xerc kirî 260 bo 70 milyona yê mayîn em wekî sîwile nîne em tê de kar bes Bo zanîn nû ke hewlê cidî têne danê ku kar ser vê şûlkirinê ji berî hatina werzî zivistanê û min divê vê diyar kim wesa me tirsî li ser pira delal nîne em bêjîn me tirsî li serê hey ku tiştek lê bêtin. Yani ev nîv nîv nîjenkirina wê nîv nîjenkirina wê hiç metirsiyek nîne bo ser pira delal? 70 sedê Ne ne înşallah wesa me tirsî ser nîne heker hat û me dît em çiku rojane çavê xwe dîne heker Em seredana cihê pire delal dikîn, heker hat û me dît metirsiyek ser e û cuda ye babet em dê. Eger eger hat û metirsiyek ser hebe tu wî wextî babet çawa cuda ye, wî wextî dê çê yê de kirin? Ne ne înşallah înşallah metirsiya weso ser nîne. Tenê çalek hebî wet berî nika raportê di xwe de jî îna dibîn derê ew çale harîkariya Serokota Bajêrvaniya Zaxo kak Bişarî bû me hemî tişt dabîn kirin ew çale jî me çêkir. Heker li wê çendê tenê par werzî zivistanê metirsî ser wî cihê hebî. Bes nûke elhemdulillah înşallah ew jî temîmî bes çî li vêrê dîmenê wê renge kirêtit bitin hemî geştiyare vê seredana bajêrê Zaxo dikin êkser têne cihê pira delal li vêrê rexekê hatî çêkirinê û gel nav kivanan da û her sê kûçêt wê rexê diyê may û cada seriyê may ew jî yê may du renga renge ve kirêt e ev tişt e bo Yani sine bo bo mesela canî yani şiklî em bêjin. Belê belê ne ne em wekî bêjin taybetmendê tê wêrê wekî taybe ew cihêt behrabtir metirsî lê ew 70 sedê me tê de şûl kirî metirsî wesa nemayne kûç me hebîn ev rexêdiyê dîwarê hebîn me derzê tu hemî dagirtîn kivanê tu kivana mezin e û her çar kivanê dîne ev ê rexûrê tu jî ew jî hatîne dagirtinê. İnşallah wesa nîne em bêjin ku metirsiye rexek wê bikeve tiştek dî ne ne tişte hiç dîr e ji wan inşallah tişte nîne. Kak Mihemed ew kesên hatîn kart di nûjenkirina pirê de kirîn. Hatibû diyarkirin pêştir ku ew kesên kar bikin bo nûjenkirina pirê kesên pispor dê bin lê piştî hingê kesên pispor nebîn. Kesên milî bîn. Boçî? Ew Destpêka proja ew dî hat bî dan bû belînderekê kompanyakê Îranî bî. Renge taybetmend net înan û şarezane înan e wekî rêveberiya şînwarê Dihokê bî hingê ji Zaxo bingeh bî. Ev lijnêt çavdêri ser pirê ew şûlê wan yekser refiz kir û çiku ew wan şarezane înan ser şûlê. Piştî hingê Boçî şûlê wiha te refiz kirin çawa mebesta we şarezayê çi ye? Mane kesên pispor bîn yet înan? Ne ne kes nebîn. Meselen arîşe geşte cûrê bera ew cûrê bera ne înadin. Babetek bî çû li wêrê cûrê cihê wextê ber înadîn ew ne ew bere bîn. Li wêrê kar şwêrê hate şiwanistandin. Nûke em şûlekê rasta xwe tê encam didîn wekî bêjîn fermangehê dimîne û şehrezan di vî barî de. Me li destpêkê kompanyayekê Îtalî Tîrên ew ê bû me hemî lêzer skan kir, diyar kir cihê zerarê wê kî vene çawan in û em ê çawa şûlkîn hemî nexşê wê hemî pîver hemî tişt bû me diyar kirin. Li dîv de me çar şarezayê Îtaliyê teyn her wesa ew jî gelek Ew çar şarezayê Îtalî niha li gel hewe ne li gel hewe şûl dikin ew jî. Ne li gel me nayên bes çavdêriya şûlê me dikin û seredana pirê dikin. Bo me raporta dinivîsin ew şûlê em dikîn ka ew şûlê em ayînde de bikîn çawan e li gel wan. Bes ne amade nabin her roj li gel me wextê me şûl dikirî. Wekî seredan tên dik me hatin pir dîtin şûlê me kirîn û şûlê ayînde jî ka em çi bikîn. Ez çar şarezayê Îtalî me yê teyîn gelek şahreza ne bijîn profesor in barê ev xwe ne nûjenkirin em kurd bêjin nûjenk ev xwe restoration restoration ya şînwara gelek cûr cê diçin. Ev jî ke em curekê ew ya pirê em hîmayetê dikîn ew cihê zerer lê. Ya pirê çi curek e? Tenê ew e yanî hindek ciha ew cihê. Ya pirê ew cihê te ew cihê te metirsî lê an kêmasî berê tu yê kêm bîn em me ber nefsî qebarey û nefsî curî em çê dikîn û dengîn şîna wê. Baş e. Tenê ew cihê metirsî ser bes hîn hizir nakin rojên dihatî salên dihatî dê metirsî kefte ser hindek cihê dî jî. Ne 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 înşallah heger hat û ev sihsada dî ji me encam da înşallah hîç metirsiyek ik çi metirsî ser namîtin çiku pir bi şîwazekê hatî avakirinê bi endazekê hatî avakirinê gelek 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 qayîm e û xwe li ber gelek ev e çendî sal e em pêşbîn dikîn bo ev e jiyê wê 2000 sal e û heta nûke jî xwe ragiriyê may. Baş e, sebaret dewrûberê pirê ba em her li ser pirê taxin da min li ser dewrûberê wê jî ba hûn cihên gozarî li dewrûberê pirê têne çêkirin. Çawa kê molet daye wan e boçî? Ev xwe hindek gazî nû ne wekî bêjin musateheyê hatîn dan li vêrê nû ke ez bêjim Serokatiya Bajêrvaniyê Zaxo hewl didit van musateha xilas kitin û van dûrûberê pirê rêk bêxîntin. Her ew jî Hewldaye yan hewldit? Hewlê dayîn, hewlê dayîn kak bijarî bo vê çendê. Encam hebîne hewlê dana? Hebî rex çar çirave. Belê belê gozinek hebî rex çar çirave barek bî elwêrê xirab kirîn hêdî hêdî heta yê dijî ke renge musatehê wan xilas bin. Rexûrê tu yê bêne rêkxistin. Ew cihê ev proje jî em şûlkîn ew jî hes dikin dek projê can an Baxçe çi projeyek bi tilwêrê çêkin bes çî cihê projeyê ye. Baş e ew çi projeyek li wêrê heye yan he çi planek çi projeyek bernameyek heye li dewrûberê pirê çi çêk. Tin ne tinê ya me em pirê restoration bikîn û rexûriyê tu yê bêne rêxistin dîf rênmayê UNESCO ka UNESCO çi rênman heye. Çi rênmayê hene wana hîn dizanin hîn agedar in. Belê belê rênmayê wan avahî nebin wekî baxçe bin ev tişte bin avahiyê bilind nebin ev tişte dorûberê tu teqrîben vala bin heta ji dorûbara jî kêm bin ev e rênmayê wan yê serekî ev e ne bo cihê şînewariyê UNESCO. Baş e. Te behs wê çendê kir ku karên proje proje pirê li cem hewe ne hîn wekî rêveberiya hewe bes rêveberiya hewe Çend karmendek yan xebatkarekê di kêmiyê teyîn. Torombêlên fermî hewe nîne. Nesriya pêtivî hewe nîne. Nizanim karê te hewe çawa birêve diçin. Taybet niha ji da hûn dizanin qeyran jî heye. Ev proje ev proje nûke li ev xwe wekî babetê kargirî û tiştê dî li nik rêveberiya şînwarê Dihokê ne li hevalê me li wêrê nik diktorî wan a hemî pê dîfit çin heta nûke jî gelek hewlê dayîn diktorî bo Bo em dest bi karê bikîn înşala min divê divê jî bêjim em ê di hîviyê ne van roja de tiştek hatiba bi hindek silfe me wergirtiban li serî hemî ser şûl dikin li wezareta şarewanî desteyê geşt û goza rêveberiya me ya giştiya şînwara hemî hewl didin em şûl dikîn ji berî hatina werzî zivistanê ev şûlê may em bikîn li wêrê wehda hesabî li Dihokê ye nûke em jî wekî din pêşînekê em wergirîn ji hevalê xwe ji rêveberiya şînwarê Dihokê û miaş hemî tiştê me ji nikuwan tên. Li vêrê sere roy em nûke wekî bêjin rê bingeh bîn ew deh sala em bibîn rêveberî Spasiya Wezareta Şarewanî dikîn ku em kîne rêveberî ji ber van şînwarê here Baş bes eger bo projê pirê jî nebit kak Mihemed hûn rêveberî hewa çawa bi vî vî wezî ve pirê ve çet yenî hûn çawa taybet niha ji de hûn çawa kar dikin? Li vêrê em hemî hindî şiyanêt me heyn, li mêrê vê diyar kim hemî şiyanêt me heyn, em şînwarêt bajêrê Zaxo bi hemî hewlêt xwe yê şexsî bi çawa bitin em seredana cihê şînewarî dikîn bi hemahengî hemahengî li gel Serokatiya Bajêrvaniya Zaxo çiko çi avahî li bajêrê Zaxo nayên ava kirinê bê bê wergirtina rezamediya me kesê ji çavayê ava kitin. Her wesa spasiya Qeymeqamiya Zaxo jî dikîn li vêrê camêra harîkar in. Dezgehê emnî, polîs û asayîş li wêrê ew jî hema hengin hemî li alê xwe ve harî me dikin li vêrê. Çiku li vêrê me wesa şiyan me fermanberî nin, me zêrevanî nin, me me gelek tişt nîn. Bes em li vêrê em hewla dîn ger Rêveberiya Giştiya Şînwara bo me parekê me zêxînitin. Me ya yeka jimêriya nîne, jimêriyarî. Em hewl dîn muzexanekê bi bajêrê Zaxo çêkîn, em di qişra Zaxo de Bi vî halê rêveberatiya hewetê de hûn dişên muzexanekê li Zaxo çêkin? Heker înşallah rêveberiya me ya giştî Şînwara li gel desteyê geşt û gozar bo me hindek pare dabîn kitin, em ê hewl dîn muzexanekê biçîk çêkîn destpêkê. Nabêj me te êke modern û û hayt ew dî çêkîn, êke destpêkê me çend gelek porçê şînwarî me heyne em tê de Nimayîş dikîn bo xelkekê dê te destpêkek bo muzexanekê master û çêtir. Çunku li vêrê min divê diyar kim bajarê Zaxo gelek kevn e. 6000 sala ji berî zayînê ye û eve 2000 sal bin 8000 sal li dîfan di mahîk ew şînwarê min dîtîn li Zaxo bo dizivirin bo çerxê berdînî yênî esl hecerî hedîd dibêjinê li vêrê û çerxê dî jî tên ev helef û xabûre û û çerxên Aşûrîn, Mîtanî û Aşûrî û Sasanî û çer demêt Îslamî ne eve hemî me yê teyn sera ray û eve senterê Zaxo da. Baş eve eve wekî wekî ew tiştên ku hûn şên li mozexanê bidanin. Bes cih jî li Zaxoyê teyn yên şînwarî ne. Meselen ev agehiyê li ber destê min ew li ser Sîkatariya Zaxo. Sûka tarî çi bo hatiye kirin heta niha di çi lêkin? Li vêrê Qişla Zaxo ew her cihê Qişla Zaxo jî ya heye belê. Ew jî cihekî çi Qişla Zaxo ew hemî nûke Spasiya Qeymeqamî Zaxo dikîn ev hemî nûke tabeyê me em dê hewl dîn hêdî hêdî îmkaniyat me hebin em em hebin em hes dikîn ev qeyrana henê tê peret bo me yekek jî mêryarî bête vekirinê û hindek fermanber zanin damezrandin nîne. Û dî van rên wê diyare darayê heyn yeko jî mêryarî nayê fermanberit me gelek Bo bo evana ji bilî ji bilî vê çendê kak Mihemed çi hatiye kirin? Çi projeyek heye? Yanî metirsiya şinavçûnê li ser van Qişla Zaxo metirsiya şinavçûnê li ser nîne? Burcê bur belê burcê Qişla Zaxo burcê Qişla Zaxo çend derzêt lê heyn ew jî min got ev înşallah heftiya bêt em li Hewlêrê bişên bo me tiştekê dabîn bikin her rêveberiya me ya giştî. Amadekarî kiriye daxwaziyek heye ku di heftiya dahatû de. Înşallah me hemî me hem me hemî şiyanê teyn me hemî şiyanê teyn li vêrê ser şûlê pêrê û me ew xibra ji wan biyaniya jî wergirtî em zanîn ka şûlê û berê nûke jî wekî xwendina şînewara Em zanîn ka hemî babetê şînewar heta ji helkolînê û pîvgeriyanê û nûjenkirinê me şehrezayet hey vî barî de. Min divê tiştek dî jî diyar kim me li sîka tarî jî me ye hey. Ew hinek Ser sîka tarî min pirs kir bes te bersiva me da ser sîka tarî çi hatiye kirin? Na na ez ê ev e sîka tarî jî kî hey nûke gelek xelk akincî ne tê ve. Hindek dikanê tengê binemala Yusuf Axayê ew jî mixabinî Xetariya metirsiya helweşandinê ser wan herfandinê hey. Bes bi cano ke vê dîfyasayê şînwara ew şîneware bête kirînê, xwemalkirinê dîv de bête çêkirinê. Em hes dikîn xidanê wan dikana çêkin û şên bi xwe bidin kêrê bibite cihekê keltûrî. Bes ew jî mixabinî naên, na naçêkin, behrin û ay binemal pêk nakin. Ji ber hindê naên wî şînewarî çê nakin û em jî neşên her çawa bitin. Em ebed biryara rixandina şînwarekê nadîn, her ficî cih de em wê biryarê nedîn, em neşên bidîn û em nadîn jî wê biryarê. Çimku gelek zehmet e. Tu cî parastina şînwara dikî tu çawa biryarê ser bidî. Li vêrê me teyn me gereka cihî ya jî hey çend xanî ew jî li wêrê her wesa me tirsiya erifandinê ser hey. Belê li gereka gundikî û mehla Seydûka li van ciha. Min li vêrê amaje bikim ku me gelek şînwar li senterê bajêrê Zaxo de heyn. Cihê ziyaretê dikevin Quba Paşay, mezarê Şêx Elî ye, cihê Sêmalka, ew aşê Şehabî me ye heyl, aşê Begî me ye heyl, Sêmalka. Evel senterê Zaxo û li sinûrê Zaxo de jî me gelek cihê şînwarî pitir sed û tişte sed pitir sed sayta û cihê şînewarî me yê teyn. Qelaşa, Banî û Ermiş de evê terê navdeng in. Li binî cihê dî evê digirin û gund in. Li nûke min divêtin ez wê diyar kim tîmek Elmanî me heye ew Rêveberiya Giştî ya Şînwara 5 sal wekî. Eqdekê li gel wan hey ev heyvaneh dê dest pê kin pîvera şînwarî dê li cihê şînewarê ew nehatîn ew eqdeye bo bo hemî şînwarê Zaxo ye yanî bo hemî şînwarê Zaxo dê parsiyan hindek e. Zankoa Zankoa Tübingen ya Elmanya bo pîvera şînewarî ye, mesha şînewarî ye. Ev cihê şînewarî hindekê teyên wextê xwe da rejîma Iraqê destnîşan nekirîne li nexşê şînewarî de. Li vêrê ew jî tên destnîşan dikin û ew cihê em dizanîn dê nexşekê diyar kin ku ev çend çiku bera her hew ne li vêrê jî kin em cihê şînewarê dibînîn. Her çend seredanê me bo van deşt û çiya û çiya em cihê zêdetir dibînîn hikûmeta Iraqê mixabinî wî wextî de salê heftiya û şêsta wextê ew nexşe atlasa deynan gelek regezperestî kirin cihê şînewarî ne giring in. Bo mêjûwan, bo mêjûwa kurdewarî zivritin, destnîşan nekirîne di nexşê şînewarî de. Baş e, çi çi cihê giring yên Zaxo jî şînwarî ji nav çûne, çi cihê giring metirsiya ji nav çûnê li ser e hîn kar bo dikin di niha de yên here giring yên here pêşî li defa kişkin. Ê ew e, ew e, ew e, ew qişla Zaxo, burcê wê, burcê qişla Zaxo li taniştin dav xwe bîrî ye, îhtîmala wê dîtî jî ke Ew wekî hindek derzoyê ketî em hewl dîn ewî ew burce bête xilaskirin yanî çi metirsî ser nemînitin. Baş e, taxê Zaxo jî teyn hindek taxên şînwarî ne. Bo wan taxa hewe çi kar kiriye, çi projeyek heye? Wekî te xwe gotî me em me yek jî mêryarî me nîne û me em tinê Çavdêriya wan ciha dikîn ku neyêne xirabkirinê û li gel xelkekê diaxivîn ku ev samanekê netewî ye û çavê xwe bidinê hewl nedin bên xirabkirin. Em jî me hemahengî me li gel Serokatiya Bajêrvaniya Zaxo ku ev rezamendê çi ciha xirabkirinê nedid bêyî me. Belê spas bo spas bo Mihemed Ehmed rêveberê Şînwaran li Zaxo.